Dîtina jina Neandertal li Başûrê Kurdistanê li Şikefta Şaneder ku berî 75,000 sal jiyaye, hîn jî di rojeva hemû cîhanê de ye. Ew jin di projeya lêkolînê ya bi navê Şaneder Zê de hatibû dîtin. Rûdawê hevpeyvînek li gel serpereşta projeya lêkolîna li Şikefta Şaneder pispora şûnwarî li Zanîngeha Cambridge li Brîtanya Doktora Emma Pomeroy çêkir. Doktora Pomeroy dibêje gelek tiştên ku bi meraq ji bo wê hene di wê di vê proseyê de hatiye diyarkirin weke ew jin çend salî bûye jina ku hatiye dîtin çawa jiyaye armanca wan ew e ku gelek tiştên taybet li ser wê bizanibin. Her wiha diyar kir ku wan perçeyên cumcuma serê jina Neandertal bi hev vekirine wê ji bo Kurdistanê jî vegerînin. Poremoyê dibêje dîtina hestiyê Neandertal li Kurdistanê deriyekî mezin li pêşiya zanyariyên di derbarê wê serdema kevnar de vedike. Her wiha da zanîn ku ew hewl didin hemû çalakiyên Neandertal û şêwaza jiyana wan di wê serdemê de nas bikin. Heta niha nas nekirine. Min beşekî ev hevpeyvînê me aniye vê derê. Hûn ê temaşe bikin lê li hemû hevpeyvînê di Portala Rûdawê de hûn dikarin bibînin. توایە کاسەسەرەکە بۆ هەمیشە لە کوێ دادەنرێت، ئایا لە بەریتانیا دەمێنێتەوە یاخود دەهێنرێتەوە بۆ هەرێمی کوردستان؟ Dê li Kurdistanê bê vegerandin. Niha ji bo pêvajoya parastin û bi hev vezeliqandina perçeyan zor bi spasî, bi emanet li ba me li Brîtanya ye. Ev dilovaniyeke mezin a Rêveberiya Şûnwarên Kurdistana Iraqê ye ku bi emanet daye me. Erê, eşkere ye ku ev jî Kurdistana Iraqê hatiye û dê vegere Kurdistana Iraqê. پێت وایە دۆزینەوەی شانەدەر زێت چ بەشدارییەکی زانستی بۆ تێگەیشتنمان لە ژیانی نیاندەرتاڵ لە کوردستان زیاد دەکات؟ Bi rastî vedîtina vê qoqeserê gelek derfetan li pêş zanîna jiyana Neandertal li vê deverê vedike. Ew jin diçe bal deh Neandertalên ku di salên 1950 an de di şikeftê de dihatine dîtin. Em zaf bextewer in ku vêga ew hemî teknîkên me yên zanistî hene ku wê heyamê nebûn. Em dikarin wan ji bo têgihiştina pêtir li ser wê jinê bi kar bînin. Em hêvîdar in ku celebê xwarinên ku dixwarin bibînin. Em bizanibin gelo ew çawa di şikeftê de jiyan dikirin, çawa ji dayîk bûne, cihê mana wan çawa bûye. Her wiha celebê çalakiyên ku rojane dikirin bizanibin çawa bû. Em hewl didin bizanibin dema miriye çend bûye, çend salî bûye. Her wiha agahiyên li ser tendirustiya wê weke nimûne em bizanibin tendirustiya didanên wê çawa bûye. Çimkî berî bimire hin diranên wê ketibûn. Em dizanin ku movikên stoyê wê jî kul bûbûn. Lewma gelek agahî hene ku em dikarin li ser wê bizanibin. بەدەر لە دۆزینەوەی شانەدەر زێد لەلایەن تیمەکەتانەوە و دۆزینەوەکانی پێشوو لەلایەن ڕاڵف سلۆکییەوە لە شانەدەر، ئایا پێتان وایە کە لە ئەشکەوتی شانەدەردا شوێنی دیکەی جێی سەرنج هەن کە لێکۆڵینەوەی زیاتردان تێدا بکرێت و شوێنەواریان تێدا بدۆزرێتەوە؟ بێگومان شکەفتا شانەدەرê cihekî şûnwariyê pir dewlemend û giring e. Hin cih lê hene ku vedigerin berî zêdetirî 100,000 salî. Seranserî wê demê û heta vê dawiyê şûnwara herî giring derbarê bermahiyên Neandertalan de ew e ku me vedîtiye. Li gel hin bermahiyên cotkarên herî kevnarên deverê weke min got ku me rêzeke şûnwarnasî bi dest xistiye ku di tevahiya wan deman de derbas dibe. Derfetên giring dide me ku em li gorî serdemê guherîna seqayê û bandora wê li ser mirovan ku şikeft bi kar anîbin fêhm bikin. Herwesa em tiştên mîna veguherîna ji mirovên Neandertal heya hatina mirovên hemdem fêhm bikin. Îcar pirsa herî giring ew e ku bo şûnwarzanan ew veguherîn çawa bû? Me mirovên hemdem tenê şûna Neandertalan girtine an jî dema şikeft bi kar anîne celebeke reftar û têkilî di navbera wan de hebûye. Lewra di şikefta Şaneder de gelek tişt hene ku em zanibin û cihekî şûnwariyê zaf giring e. Mala we ava temaşe kir heta sibe saet heft di xweşiyê de bin û bi xatirê we.